Em berê xwe bidin dosyeke din. Heta niha li parêzgeha Hesekê milyonek û 150,000 ton genim ji xwedî erdên çandiniyê û cotkaran hatiye wergirtin. Saziya Dexl û Dana Parêzgeha Hesekê 3000 fatûre ji koma 20,000 fatûreyan ji bankê û Wezareta Aborî re şandiye da ku li gor wê pereyên xwedî erd û cotkaran bê radestkirin. Heta niha jî parêzgeha Hesekê weke yekem parêzgeh li seranserî Sûriyê di berhemanîna genim de cihê xwe girtiye, ji ber ku zêdetir ji milyonek û 150,000 ton genim hatiye wergirtin. Li gorî agahiyên Nûçe TV, hejmareke mezin ji xwedî erd û cotkaran genim li cem xwe embar kirine û radestî saziyên hikûmetê nekirine, ji ber qerebalixiya li ber navendên wergirtinê û derengmayina kamyonên barkirî û li hember her rojeke derengketinê cotkar kirêya kamyonan didin, ev jî xerciyê zêde dike.